Di salên vê dawiyê de bêtirî 300,000 Kurdên Sûriyê li Kurdistana Iraqê niştecih bûne. Bi hatina wan jî hejmareke keltûrên xwe yên taybet anîne nav Kurdên Iraqê. Ya herî giring ew e ciddîbûn yan jî jêhatîbûna di karên hemereng de. Yek ji van karan jî di sûka pêşesaziyê de ango sînaa. 40 pêşesaziya başûr yan jî ya bakurê Hewlêrê. Heta niha nêzîkî 140 heta 150 hostayên Kurdên Sûriyê di sînaa yan jî pêşesaziya Hewlêrê de kar dikin û navûdengiyek bi xwe ve girtina ku karê wan gelekî baş e. Tedî ev meşakilê Sûrî çêbûn, em ji wek vê xelkê hatin vê de. Ji ber şixul wê de kêm bûyî. Em hatin vê de me dikan ser hesabê xwe vekirî. Zibûnê me eglebê wana Sûrî nin. Yani menatiqê me nin. Bi îtîbarem ji zimanê hevdû fêm dikin. Yani zimanê wana biçikî me giran e bi rastî. Yani ew nikarin weke lala jî wilo ji hevdû re bêjin ev der xirabe ye ev der meselen. Na biçikî zehmet e yani bi rastî zehmet zehmet bû ziman de heye. Navê me mehellê min Qamişloyî. Ji ber Qamişlo navê beledê min navê navê mala min navê çîka min kêfa min jêr de ji ber navê xwe kirî Qamişlo. û li vir ji bo yekî Sûrî bê zanpêkî hostakî Sûrî li vir îş dike. Zibûnê mî Sûrî yani. Rojê ji deha heta bîstatin yani mehê dige 200 300 insanê Sûrî tên vê dekê. Kurdê me yê vêr ê Kurdê me yê başûr nayêne belkî netîca ziman be zimanê me ne weke hev e. Em me digot bocî ew dibê blak. Em bê wayîr blak ew li vir dibêjin em me digot şehîdê bociya. Yani her tişt navê wan guhertiye li vir û wir. û heta niha jî ne îqamak em newêrin ne ji beled derkevin ne bên beled ne îqame me re hene ne tiştek li kû me bigirin me li wê dekê bisekinînin me siyara daxînin. Niha taksî li dervî seytarê li dervî bajar xerab bibe û nikarin bi hawara biharin? Em narin em nikarin. Ya em li vê li êg me bibe bêxeyo deman li ser min gezê we bibim û vegerîn ya na em nikarin harin. Yani tenê di hundirê Hewlêrê de karin kar bikin. Di hundirê Hewlêrê tenê em dişixulin feqet la xêr nikarin derkevin. Mucerred em derkevin ji gor de çênabe derbas be. Heyama bêtirî sê sala ye piraniya Kurdên Sûriyê yê ku li Kurdistana Iraqê êş dikin gelek caran gazindeyên wan hene. Çi ji ber dewamê dirêj yan jî kêmbûna meaş yan jî derengbûna wergirtina meaş yan jî hinek problemên din. Lê wekû tê xuyakirin ku li vê derê ango li sûka pêşesaziyê yan sûka sînaa piraniya westayên Sûrî bi razîbûna xwe karê xwe dikin û heta niha gilehiyên wan tune ye. Bi tenê yek gilehî heye ku ew jî ya piraniya penaberên Kurdên Sûriyê ye, ew jî nebûna kartê niştecîbûnê ango îqama. Û ev jî daxwazeke giştî ye ya penaberan. Şêrwan Mele Brahîm, Orient News, Hewlêr.